Şahî her beşdar e, çi mirov penaber be an li mala xwe be. Dîsa xelkên hev nas dikin dicivin û mal bi mal digerin cejna hev dikin. Lewma ew li Dêrkê an li kampa Domîzê bin her divê rojînên xwe derbas bikin. Xwedê daxwaza me em salê ser vî cewî jî em biaqlimin çawa em berê em digan hev dî û cejn hemî xweş bî alem digera û yanî alem kêfxweş bî hemî jî bes niha tu zanî weda qulibî weda ket hemî bîn penaber bîn. Cibarî yekê divê xwe biewdînê ser cewî. Li kempê xelkên Kobanê, Efrînê her wiha herêma Cezîrê hene û ev yek dike ku cejn berfireh bibe û naskirina xelkên herêmên Rojavayê Kurdistanê bihêztir bibe. Dê hemî jî hemî jî dejnê hevdî pîroz dikin û teban mane ewilî weke gotî xelkê Kobanê û ew nêv me de nebî. Vê vê kasê Kobanê hene, Qamişlo hene, ez bijim te xelkê Efrînê ne. Henî hemî hemî tev de jî keyfxweş in vê dejna henî. Rewşa nû malbat dûrî hev xistine û piştî ku cejn li gel hev dikirin niha heger dengê hev bikin ew cejnek bi xwe ye li gorî penaberan. Berem gel hebû nûke em ne gel hev in. Nûkenê telîfonat nexweş in kêm in vê gavê û dejna we pîroz dikin ew jî dejna me pîroz dikin. Dirêjbûna nexşeya Rojavayê Kurdistanê kir ku pêwendiyên civakî kêm bin, lê niha penaberî wa digihîne hev. Pîrozbahiyên cejnê ku di navbera malbatekê de an gi berfireh ba di navbera xelkên herêmê de bi rê ve diçûn, niha li vê kampa han dibe bi rengê pîrozbahiya di navbera hemû xelkên Rojavayê Kurdistanê de. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.